وەکی هونها دخوینن بینەرنەژا زانگەها کوردی لە ئالمانیایە bi taybet li bajarê Dresden wê ev zangeha han li Almanyayê îdî bêvekirin. Wekî yekem zangeha Kurdî wê li welatên Ewropayê vebe. Berî niha gelek agahiyên şaş di derheqê evê zangehê de belav bûn lê platforma Zimanê Kurdî ya li Ewropayê daxuyaniyek di derheqê van şaşiyan de da û hindek agahî di derbarê evê zangehê de belav kirin. Wê got zimanên fermî yên vê zangehê Kurdiye, İngilizce û Almaniye. Ango zanîngeheke pir zimanî wê li wî welatî were sazkirin, were avakirin. Li gor berdevkê evê platformê dibêje ku êdî wan biryar daye ku serê 2026 dest bi qebûlkirina xwendekaran bikin ji bo ku dest bi perwerdeya xwe bikin û bi vî awayî bikarin gava xwe ya yekemîn bavêjin. Her wekî eşkere kir ku heta niha gelek serlêdan ji bo vê zanîngehê hatine kirin ji bo ku navê xwe tomar bikin û di zanîngehê de bixwînin. Li gor platformê ku dê di vê zanîngehê de di derheqê ziman, çand, wêje, dîrok, dîsa teknolojiya û her wekî din yên Kurdî helbet wê perwerde di vî warî de bêne dayîn û bikarin heta ji wan were xwendekaran di vî warî de kom bikin. Her wekî eşkere kir ku dê di demeke nêzik de êdî kampanyayên yan jî kampanya pêngav ên xwebex û alîkariyê werin destpêkirin ji bo ku piştgiriya evê zanîngehê were kirin û dê di meha Êlûnê de jî civînek ji profîsor û her wekî akademisyenan re ên ku di zanîngehê de dersa bidin wê were birêvebirin yan jî civînek ji bo wan çê bibe. Ji bo vê yekê jî bînerin hêja ji xwe niha her kes li bende ye elbet ji bo Kurdan ne gaveke biçûk e ne gaveke hêsan e zanîngeheke Kurdî li Almanyayê li welatekî Ewropayê were vekirin wekî ku me got halê hazir bîngehê wê hatiye danîn dê di destpêka 2026 de li gor platforma Zimanê Kurdî li Ewropayê ragihandiye wê dest pê bikin û êdî xwendekaran qebûl bikin û di hindirê zanîngehê de bicivînin ji bo ku proseya xwe ya perwerdeyê wê demê dest pê bikin.